Bonjour à tous, je suis Guillaume Battin, président de Radio Sans Frontières et également journaliste à Radio France. Silav ji hemiyan, ez Guillaume Battin im serokê rêxirawa nahikûmî ya Radio Sans Frontières. Her wisa ez rojnamevan im ji Radyoya Frans li pişka sportê ji Radio France Info. Ez vê mesajê ji Parî ji mala xwe bo we rîkord dikim û dişînim. Bêguman ez jî wekî rêja here zor ya welatiyan naçim ser karê xwe ji ber vîrusa koronayê ku bi xêrayê li vê dinyayê belav bûye. Belkî ji nav we jî û ji nava rojnamevan û guhdarê Radyoya Selam jî nimûneyê vê vîrusê hebin. Dizanim ji mal daman ya bi zehmet e, lê tendirustiya mirovan li pêşiya her tiştekî ye. Ji ber hindê jî ez dibêjime we li malê xwe bimînin ji bo parastina xwe û xêzana xwe û dewrûberên xwe. Dûr ji vî babetey ez dixwazim pîrozbahiyê li guhdar û rojnamevanê radyoyê selam bikim bi boneya pêncemîn salroja dirûzbûna vê radyoyê. Ji bîra min e her car ez behsa wan rojan jî dikim bi dilekî xweş ku beriya 5 salan li pêncê meha Nîsanê û li sala 2015 ew roj bû ewa radyoya Selam dest bi pexşê xwe kir ku ew roj yekê ji wan rojên em wekû rêxirawa Sans Frontières yan bibêjin rêxirawa nahikûmiya bêsinûr şanaziyê pê dikin ku me çendîn radyoyên biçîk ji welatên cuda cuda hene ew ên arîşe lê heyîn bi taybetî jî ji Efrîqya lê bêguman radyoya me li Rojhilata Navîn jî ku radyoya Selam e gelek ya çalak e ku em şanaziyê pê dikin. Li van 5 salan e wan karekî gelek baş kiriye. Ez dixwazim spasiya hemî aliyekî jî bikim ku hevpiştên ji dirûstbûna radyoya Selam ji wan jî rêxrawên nahikûmiyên L'Œuvre d'Orient her wisa legît. Digel vê çendê jî hevkarê me Frédéric Tissot konsolê berê yê Fransa li Hewlêrê ku hevkariya me kir gelek bo dirûstkirina vê radyoyê digel desthilatdarên Kurd jî ku em şiyayên vê radyoyê bi hevkariya hemî layekî bo aware û penaberan dirûst bikin ku li wî demî ew di barûdoxekî gelek bi zehmet dabûn. Ez bi hêviya wê çendê me ji dahatû van aware û penaberan jiyaneke xweştir û şaystetir hebe ku bêguman rojnamevanê radyoya Selam mil bi milê we ne bo nimûne niha jî li vî barûdoxê bi zehmet berdewam in ji gihandina dengê hewe. û ez wisa bawer im ev radyoya gelek bi mifaye bo we ku nimûneyên wê ji cîhanê bi giştî dike min. û ez hêvîdar im ev radyoya hevkariya we be bo wê çendê hing aştiyê û birayetî û jiyaneke xweştir bibînin ji dahatû. Dubare salroja dirûstbûna radyoya Selam pîroz be. Destxweşî bo tîma çalaka radyoya Selam ku li cihê Rûdawê ne, her wisa barêvebera Fransiya vê radyoyê. Her bijî Radyo Selam, ez hêvîdar im bikarim li dahatweka nêzîk bizivirime ve Iraqê û we ji nêzîk bibînim û li dûmahiyê ez dibêjim bi hêviya bi dawî hatina vîrusa koronayê û bi xatira we. Possible le virus du coronavirus. Au revoir.